Ev biryarek derket taban proje ji belkî ji Meclisa Bajarê Qamişlo û bi têkilî bi şaredariyê û bi têkilî bi bi sûtemeniya a li ser asta Cezîrê gişî bi hevdu rûniştin û êdî biryara ku 8 saet tenê kehrebe bigê ji ji wek malbat wek gel bi a erzan ji dervî wêna de ew kehreba de giş mesela mesela bitirtî û refahiyetê jî êdî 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 nema meqbûl li cem gel jî. Îca bi hevdu re biryarek derxistin û kehreba a erzan a xedemî a gi mazot sûtemeniya erzanek bidênê bera bibe 16 saet. Ew 16 saet jî bi sera 8 saetê berê gida yanî meselen em pêr bi bi 12 hezaran. Biryarê têkev warê pratîkê de gerek ji îro pê de têkevê de. Taban kî jêr hazir ji hundirê vê biryarê gi di warê pratîkê de bicî bê. Ê gi kehrebayî 24 saet bû. Çima? Ji ber du jeneratör li cimwî bûn, sê jeneratör li cimwî bûn, te nas kir. Micered 8 saetê wî jeneratörê hanê mazota erzan bû û 16 saetê di mazota wîna diçû a biha dikirî. Ana ji bedena 8 saeta ê têra 16 saeta mazota erzan bidênê wê rabij milet re pêxin. Beynema jeneratörê di tara de danî bûn. Jeneratörek tenê 8 saeta pê dixist. Îro tu jêr bê rab vî jeneratörî ji mir bik 16 saeta ser hevdû pêx ê jeneratörî bifecire û tehmûl nake. Û divê rabe jeneratörkî dibînê. Ana nîqaşat li ser ino tê xwediyê xwediyê jeneratörê 8 saet tenê êk jeneratörek tenê tê çilo biryarê derxe tê wî îcbar bike jeneratör ku dibîne ji bo xatirê bibe 16 saet ge heme gel îstîfadê bike. Ana xwediyê 24 saeta tenê îstîfadê jê bikin. Ê ge 8 saet xedemî bû 16 biha bû ana ji war bibe 16 erzan û 8 biha. Haliyen ewanay têkevin cê îstîfadê û ji warê piçkî temenê empêra yê gelkî erzan bî. Lê ê dijî li gor min bihîstin û doh biryarin di derketinin di meselayê na de. Ino walla wilo gel giş îstîfadê jê nake. Ino biryarin derxistine ev xwediyê jeneratора digo ev biryar ji bo sê meha ye, meha hefta heşta ne hayê. Jê pê dî dîs veger wek berê bes ji bo xatirê dema germa havînî ye. Îna yanî di germê de û di sermê de jî meriv bi hewcetî kehrebê ye. Kesên nexweş hene, malbatên rewşa wa cuda heye, zarokên çûçik hene, bi hewcetî kehrebê ne, bi hewcetî meselê avê ne, tasfiya avê ne, paqijiya wêna ne. Ji bo li gor me bihîst do pê din û civîna wa êdîs biryarin diderxin û ev kehrebe 16 saetê berdewam bike. Yanî ne ji bo xatirê heyfkê dua wana ye, wê giş wê giş jî îltîzamê pê bikin.